Aşê Tehîna Kezana ye li devera Şêladizê ser bi qeza Amêdiyê ve. Li vî cihî kezan bi çendîn qînaxa da diborîtin û heta dibîte tehîn. Li berahiyê kezana dikenet firna agirî da û mercekî ew firin bi darên siruştî yan ku dareberya bihête germkirin. Eva qonaxa qelanê ye. Tiviya kezan piçek biqeliyêt û heka em tînîne derê piçek bi hewa dikin do hişik bîtin do riq bîtin. Û piştî riqbûnê em piçek paqij dikin û dêşinî beyna qonaxa aşî. Û dîv da dihêne moxilkirin û û êkser dikene kotela aşî da tehîneka siruştî û xomalî lê derdikevît. Eve aşê di kezanan e. Eve di qedîm de şûlê kezanan dikî. Meselen hewce bi distara têran kezan, conî bûn. Hingî bûn tişta çê dikîn. Bes ser bi deme ew tişt nema. Bi gavê aşê çêkî xwest. Meselen aşekî heye meselen kezanan dirît. Yekî heye bêimkan e. Ji ber şerê di navbera pkk û leşkerê Tirkiya de li vê deverê, bandorek berçav li berhemê vî aşî kiriye û ji ber ku xelk ji tirsa firokan ew nikarin qesta çiyay bikin û kezanan biçinin, lewma kezan ji hinek deverên dî dihêne vî aşî. Xwedê ewa kezan menteqeyên alem ji te van tata wan mezin vora tînin. Mesela lawê Diyana tên, lawê Bomernê van menteqan heke menteqên me xer neşê piştekî kezanan ne ne zor ne li ber roj e. Dersî şûlê xira kirî ma xer neşê ji xetê de kê ji pişte çiyayî wê ve neşê pişte qamadî tên ji ji ber qesbê va tişta xer neşê pişte çiyayî. Helbet xasta xelkî gelek li ser vê tehînê heye. Rojane bi kirên tehîna kezana li vî aşî dihêne dîtin. Ê kîlo bi kojmê 10,000 dînarên Iraqî dihête firotin. Hindê jê kezanê jî çêdike yehê feqîr e yehê diyê min ke bi xwe baten talebiya bi ser bêhmkî ye bêhmbin bikene tehîn û bûspêde yê gel hingivînê gel alemek anî her jê diketin rexbeta wê gelek xweş e. Tehîna kezana zêdetir li devera Amêdiyê dihête dîtin, ji ber ku xelkê vê deverê her ji kevin de ev xarne amade dikir û niha li vî aşî bi şêwazekê kevin tehîn berhem tînîtin, ji ber ku aş bi hêza avê kar diketin û firin bi darên siruştî, lewma tama tehîna kezana tameka taybet heye. Kawa Umer Dengê Emrîka, qeza Amêdiyê.